Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne gundê nav Çadhê, gundê Reşîne 103 mal tê de ne, 750 însan vî gundê de jiyan dikin. Ev gundê he tu ca xira nebîye her demê maye ava. Em nihol gundê Reşîne ne, ni dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em ê gotinên wan, axaftinên wan bisînî. Ez baş dizanim ev bername jî dilê hev hemî temaşevanên hêja û delal bi, kemkîn em hev re gund bigerên mêvanên hêja û delal. Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe em çûne gundên Dihê, gundê Reşîne. Girêdayê nav Çadihê ye. Çend nêrînên birayên xwe, dayikên xwe, xwişkên xwe me bisînî. Bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja delal bi. Mama tu çawa nî, tu baş î? Sobî se serê me hatî, se çavê me hatî. Navê te bi xêr? Navê min Evdilkerîm e. Birayê Evdilkerîm tu ve çend sal e gundê Reşîne de jiyan dikî? Ev e 60 sal e di gundê me. Pekî ve 60 salên he de jiyanê hewe ser çi bî, hewe çawa jiyan dikiro? Wala sa pêz bî, sa dexlê bî, helis bîn, gûnî bîn, ev tişt dehl bîn, ev in baxçe ne, tiştê me ev in. Nû jî dehliyên hewe hene elhamdulillah. Dehlê me hene, nû jî hene. Rojên te nû çawa dibû? Xweş, ne xweş? Xweş in Xwedê we bike. Ey wala. Silametiyê bide te. Ez zehmet miyûnim. Tu her hebî. Zarokên te çi kar û barê? Zarokê me hene Sêrtê ne, yekî Antalya, yekî gund e. Xwereş ayekî de yekî xwereş xwelin. Tu tenê gund e yan? Wala kurkê min cem min e. Belê. Pas tu xweyê çi yan tu xweyê? Pazê min sê ço paziyê me hene, me pas qelandiye. Wala pas xweyê bike, baz zanên holê xweş. Em extiyar bîne hê dem nikane. Taqet nema. Taqet nema. Hene berê em şivan bîye lê hem çava pazê xwe, pazê xwe male bî. Berê hewe çawa jiyan dikir bidî? Tu ji me re behsa berê bikî. Gelo dema hûn çand zozana, hûn ça kî zozanê, hûn çend meha diman wa de? Em diço va zozanê me hene, em diço ser berfê, em wê de du sê meha diminin wê de, em dîsa dagera tê tin tohtan ser avê xwe. Çi li wê dormazî û gewberê gelê va de heye yanî xweyêkirina bizina gelê rehet e. Ey wala cem me bizina rehet e cihê me xweş e Xwedê we bike. Ey wala. Avê me zehf in û helizê me zehf in, dehl zehf in Xwedê we bike. Kurdistan cinet e. Kurdistan jî xweş e Xwedê we bike. Ey wala. Ey wala. Tu her hebî em spasiya te dikî tu her dem xêrê xweş. Wê dê heta wê dê ser sêrê me hatîn, ser çavê me hatîn. Xwedê selametê bide ho. Emrîkê hewa be em hozî. Tu sax bî û xatirê te tu bîne xêrê xwe. Ser çavê mîn hatî xêrê Xwedê ser çavê. Mêvanên hêja em gundê Reşîne ne ni zorigo ne ku gelo nêrînê we çi in. Tu çawa nî? Tu baş î? A baş im tu çawa nî? Wellahî me hûn dîtî em gelê kêfxweştir bî. Navê te bi xêr? Navê min Şahîn. Şahîn em gelo bijî Şahîn gundê Reşîne kurê kê ye? Ez ez kurê Abdullo me. Abdullo kurê kê ye? Yê Ehmed. Ehmed kurê kê ye? Ha? Ehmed. Wallah nizam. Ehmedê Hocî Elî. Ay Ehmedê Hocî Elî. Momo godime. Tu her hebî. Min jî hûn hûn li ji xwe re digerên. Eh. Hûn tu ca danen li hev temam? Tamam. Ne vado em pê tu kî ji hevalê te? Hemî ji hevalê min. Hemî ji hevalê te ne. Aferîn. Hûn ê vêca îro kî va biçîn holê? He. Hûn ê biçîn kî de hûn digerin ji xwe re nêva gund bes. Ê de bila hûn ser çava hatî, hûn her hebî. Zelamê camê, zelamê camê navê te çi bî? He? Navê te bi xêr? Navê çi ke? Binyamîn. Binyamîn Fihêdî ki biştexile ne Binyamîn. Binyamîn ji Galatasarayê formê xwe li xwe kiye û gundê Reşîne digerê û fursoyê 2500 bîye û kurê Emer e. Ne we? Zelomê camêr e. Ku tu çawa nî? Ez baş im tu çawa nî? Navê te bi xêr? Ensarî. Ensarî. Wê nav dinê be, navên xwe lê xerîb in navên te ha. Kev nav li te kiriye? Bavê me. Bavê te li te kiriye. Wê tu kurê kê bî? Yê Cehwe. Cehweyê kê ye? Cehweyê a tişt e, yê Ehmed. Yê Ehmed. Wê tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Tu gelê gelê sax bî zelomê camêr. Xatirê te. Xwedê te jî. Sax be spas. Spasiya te. Ka tu vajî tu baş î şila? Baş im tu çanî? Navê te bi xêr? Îsif. Îsif. Îsif vêca nê va hevalê din heta kî ji deh pêtir hevalê te? Hemî çi ji hevalê Hemî hevalê te ne weye? Hûn her hevî Îsif. Ka tu çanî tu baş î? Baş im tu çanî? Navê te bi xêr? Xelîl Îbrahîm. Xelîl Îbrahîm. Nexwe gelek tu Urfayê biya. Urfayê. Hemî çi ji navê Xelîl Îbrahîm e. Dayika te ji wê de ye qey? Na. Nexwe? Dayika me ji dihê ye. Ji dihê ye. Navê te çi ne Xelîl Îbrahîm? Xelîl be. Navê te Xelîl Îbrahîm e? Bele. Ê te bila nav dinê be, tu her hebî. Navê te bi xêr? Firat Aksu. Firat. Firat Aksu. Firat Aksu nav tu kurê kê ye canim? Îdrîs Aksu. Îdrîs ser çava tu her hebî. Bi cihûnê kî ve biçîn holê? Valla em jî ji xwe re digerê. Hûn digerê. Em hatî cem te. Welê hûn ser sirê me hatî. Dema em heve em dîtî keyfe heve hatê nehatê. Valla keyfe me hat. Naye hûn her hebî. Hûn gelê sax bî xatirê heve. Xwedê te. Sax bî spas. Dayika min hêja ka tu çawa nî? Canê te sax bî bavê min. Xulî milgê geya te bîya te kî va biçî dayika min? Em ê bidî payis. Bidî kê payis? Navê te bi xêr? Navê min Saadet e. Saadet, wey tu her hebî Saadet. Tu baş î şila. Canê te sax bî. Xwedê kî hin ji hevî rehmal dê bû bin te. Tu her hebî bice korê te yek tune he on di dû ne? Di dû ne ne bes in. Ne di dû bes in. Tenê me bes in. Tu jî tenê. Belê bavê min. Tu bije ji nêv dehelcê te ev holî çi? Belê. Roja te çawa dibû dayika Saadet? Hay livê bavê min welê. Roja te çawa dibû? Xweş. Ew çi deh xweş e Xwedê û bû kê. Te îro çi îş kir? Îşê malê te îro çi kir? Wela çû min fasulê da min giya dûya bavê min belê. Te îsal fasulî çandine? Belê. Bila Xwedê zîde bike, Xwedê bereketê bixîne. Bê silamet, kê bidê bedene. Tu xwe ji vî gundê yan tu gundê dî hatiye heye? Na wela eslê xwe ne ji vî gundî me. Tu ji kû de ye dayika min? A ji Kanko de tê. Kanko? Belê bavê. Kanko jî nêzîngî vê de. Belê a. Tu carna çî mal ba yan tu naçî? Xwedê ano çi mal bavê min ayê dêne bavê min. Kû de ne dayika min? Mêrsînê ne sax. Tu ji kî malbata gundê Kangoyî? Tu ji mal bavê xwe jî tu bijî? Mal bava me mal Hocê Soyê, Hocê Soyê navê keya wextî Muxtê Kanko bî heft gunda bî. Belê belê bi tendinî Xwedê silamet. Ve çend sal e tu neçî Mêrsînê malbata xwe? Wala vekî ve pênc sala şeş sala qusê rehmetî min ya neçûme hêdî. Belê. Xwedê efû bike Xwedê cihê bixî cennet. Xwedê silamet bike dê bedene hacî rehmet. Her hebî. Roja te çawa dibû vê de xweş ne xweş? Xweş e Xwedê û bo bike. Dibû xweş e. Dem ê ve tê ve çi dehke xweş e Xwedê û bo. Heta mû do xwe zivir îşê malê ne xilas dibe ne mû zanim mû çi kiriye. Belê bavê min. Ne weye? Weye min jî. Ew negoyê dê. Ew çi dibêje? Lan ez çi dibêjim? Mûmê Elî. Hay li vê bavê min. Ew jî keyfa wî tê cihê dibêje te rêportaj da dibêje dengê xwe ji bila strangê bîje. Na debije bike biqeme. Na. Tu zanî dayika min heçî me temaşe nekî kes nabîne. Belê belê. Ka vêje kerem ke bîje. Na Xwedê fe na fe hê te bije bike biqeme. No no dayika min heçî serê me nekî nizane ji xwe. Heçî serê me bikê bizane. Bilo bilo bavê me herin tiştî din bizane. Xwedê silamet ke. Ka kerem ke dayika min hêja delal. Berê temaşevanên hêja û delal em dengê Botan Bakurê Botanê Kurdistana Rengîn gundê Reşîne girêdayê navça Dihêne bajarê Sêrtê. Bira tu çawa nî, tu baş î? Baş im ser serê min, ser çevatî Mihemed. Em baş im. Navê te bi xêr? Navê min Terhan e. Birayê te an ve çend sal e tu gundê Reşîne de hûn jiyan dikî û rojên hewayên berê çawa dimeşo? Jiyan ser çi bî berê? Berê ser heywançilixê bî. Me heywançilix dikira. Me avî diçanda Me dire dişanda, kuncî dişanda, fasûle dişanda. Gê çi me berî sewê bîn. Me werî derbas kira. Niho karûbarê heve çawa in, çawa dimeşê? Wedê niho em ê tembel bîn moyê werî tiştê destê me de nema Mihemed. Moyê mal de bî. Ey wela em ê ketî mal de. Êdî ew tiştê berê nemane. Ne êdî. Zarokê te li vê dê ne, li bajarên dî ne? Zarokê min vê dê jî hene û Aydinê jî. Belê. Aydin Ortaklar. Ortaklar. Em silam û rêza xwe re tê ji Ortaklar re belê. Belê serê min. Ser çavê min tu her hebî. Bêje tu car car vê dê an tu carna çi wê dê? Wela carna zehfiya vê de sekinim hema ez dişim wê dê jî. Ema rêyê gelê dûr e. Wela dûr e. 24 saet em otobusê çi. 24 saet rê. Ay wela. Hema baş e feqîr xwe tî wê dê. Bêje te îsal çi çandiye vê dê te? Min genim çandibî me hema. Belê. Min ce çandiye, genim çandiye. Zeviyên te holî vê dê hene min. Belê zevî me hene. Milkê me ye di salê. Îsal baran jî nehat. Baran nehat. Çawa bê dirûm a? Verima dexlê taze bî. Ji dexlê re cem me yeterlî baran hat. Baran hat. Îşallah Xwedê Teala rehma xwe li me bike. Îşallah, îşallah Muhammed. Ev konî û robarên heyên holî çikoyên hemî vebin. Amîn. Ev kuraxliqa heyê Xwedê Teala rehm gel me bike. Amîn ya Rabbî Muhammed. Îca en pirsgirêka mezin temaşevanên hêja darên xwezaya Kurdistanê tên birîn. Ez hêvî û rica şeve ki dara nebirin. Ev dar dema tê birîn baran jî nayê. Wela dibirin Muhammed. Kesî me ketî vî memleketê me vê çirava me dibirin. Belê rast e. Em dikî nokî dibirin. Îşila pîşiyan û du roja me seh kir got hêdî darên herêma Kurdistanê hemî nayên birîn. Îşila ew biryar rast bi dar neyên birîn. Evên birî jî Xwedê Teala wa hîdayet bike. Amîn. Wela dibirin Muhammed. Heta no dibiriyan me jî navê bibirin. Belê rast e. Çirava me tê de tejî dar bî bereket wê hebî. Hêje çi qat birin heqeten xêr û bereket jê. Birêtir an jiyana insana av e, ax e, roj e. Rast e. Av û ax û roj dema tu nebe insan nikar jiyan bike. Eynî. Tişt nikar jiyan bike yanî. Walla rast e Mihemed. Tu her hebî, tu bînî xêr û xweşî de xatirê te. Ser çavê Mihemed. Sax bî spas. Serê me hatî. Bira tu çawa nî, tu baş î? Sax bî ser çava xêr û silametê natî Mihemed, tu ekîba xwe hemî ser çava hatî. Sax bî. Gundê hewe gelek xweş e maşallah. Fîkiyên wê, zeviyên wê, dehlên wê gelek heye yanî û berê jî hûlî xweş bî an hûlî niho tenê hûlî xweş Xwedê berê ji niho xweştir bî Mihemed. Belê. Berê ev xaniyên beton tune bî. Hemî ax bî, kuç bîn, pê rotka, pê girşa saliqlîtir bî. Em diçûme ax ji ax kem ku taniyan didûyîtan. Salixa wê derê xweştir bî lê belê niho hemî bîne beton. Ferqa vê dê û şehran nema lê belê xweşiya gundê me ova me maşla zehf e. Dehlên me zehf in. Heşînahî ye ji ber wê xweş e. Ev de holî ola me çi şand yanî ev wey kelge wey sûr hege ev çi zemanê de holî çêbûye? Mihemed Xwedê tarîxê tam olarak ez nizanim e lê teyî tirkî dijin qele û kurdî hin dero dijin kele. Herçî welî xanîkê xweş spehî ji xwe re çêkir dibijin qesir. Navê vê de jî em dibijî qesirkê. Ev berê kuçik mastir jî ser vî bî. Wextî re xirov kirine. Nuha hema ev mabirê berê ku çi teknolojî, hikmê çi donîne ser hev nuhu jî înom ke pê makîna mû nikolî dêne ser hev. Berê ji me yê nuhu îwetirin. Her yekî 20 tontî heye. Ev bab û pitir jî. Hîn ser çavatî Mihemed tu ekîba xwe. Em jî spasê te kî. Ev pêşwaziya te doyî me, ev qedr û qîmetê te doyî me her dem. Tu her hebî ez derdê te nebînim Memed. Ser serê me. Ser çavê min Mihemed. Mama çawa nî? Xwe ekîba xwe be. Mihemed tu ekîba xwe ser çavayê xêr û silamet. Navê te bi xêr. Navê min Ehmed e. Birên Ehmed roja te çawa dibû xweş? Roja me em malî zarokiya xwe heta niha em ji vî gundî derneketin. Em dewamî her de ne. Tu ca naçî tu bal? Wela belê em diçît gerên em dîsa tên em gundê. Her dem tu gund. Belê em her dem gund de ne. Roja te çawa dibû xweş? Roj zemanê xwe de me ticaret dikir. Em ti baş çera hemî der gere hane. Ti de nemane. Milê heka ya ve ti de nema tên. Tu etor bî an ticaret? Min ticaret kir. Ticareta pas? Pas belê belê. Me ew dikir. Tu heta Culemêrgê we de Heta Culemêrgê çûme, heta Kobaşê çûme, Başkala çûme, Wanê çûme, Beytû Şebab çûme, Silopya çûme, ti bêlge nema tê be. Heta milê Hatayê we de jî çûme, Maraşê we de. Birayê Mihemed ev mêşa kevn e. Eyvallah mêşa kevn e. Ez ev gera Mihemed. Eyvallah. Tu zanî dema mo digere jî gelê hevalên mo hene. Eyvallah hevalên min tu sabî zehf in. Hemî de hevalên. Tu cana li wa digere. Eyvallah. Ey Xwedê hê telefonê we cem me hene me cem we hene em li wa digere. Eyvallah. Dinyayê de ji însankê re biqedê ji gerê çêtê tu tişt nî. Tine xweşti tine Mihemed Xwedê. Bes dinyayê bigere. Eyvallah ji gerê xweşti tine Mihemed. Eyvallah. Hîn ser çeva hatî. Te ji qedema nekir. Xwedê silametiyê bide te. Hevalên te Xwedê ser çeva tu hevalên xwe hatîn hezocê xêr û silametî hatîn. Çûm gund mala kalo. Dayika hêja. Ka tu çawa nî, tu baş î? Ser serê min hatî, ser çavê min hatî. Te çi dayika min? Wala canê hosa be, ser çavê min hatî. Xwedê selamet û xêr bide hew Ka her ba em te bibînî, ka her ba. Ka hûn çi dikî, hûn çawa nî? Walahi tu sax bî, tu baş î şila? Xwedê selamet û xêr bide, ser çavê Navê te bi xêr? Navê min Ferîde Aydoğan. Ferîde wey tu her hebî Ferîde. Tu ji vî gundê an tu ji gundê dî hatî vê? Wala li vê dê me. Eslê xwe vê dê ne. Tu eslê xwe ji vê tu ji kî malbatê yî? Ma ez to malbat bîra min tê tine. Navê bavê te, dayika te? Navê bavê min Evde, navê dayika min Fatima. Eve hat bîra te? Xwedê silamet û xêr. Te ji bîr kirine? Wele me ji bîr kirine. Tu keçikokî dayika min, tu mezin bibî hê bê bîra te. Hey Xwedê hez ke, Xwedê silametê bidê înşellah rehmet bê. Roja te çawa dibû, xweş, nexweş? Wele roja me baş e, hema normal e, Xwedê silametê bidê înşellah. Xwedê edaletê bixinê fi umeta Muhammed hemiyê de Rabbî. Xwedê Teala edaletê bixe Dinyayê hemîçke de nik Mesîhîya, Hrîstîyana, Êzidîya ile ji umeta hemîçka re dua bikin. Ji umeta xwe tenê re dua nekin. Hema ne ev umetên din jî hene. Êzidî hene, filah, birayê me yên Mesîhî hene. Em yê Êzidî yê wê ke em şê misilman re dua dikîne. İşte tu xelet î. Nola ne xelet. Qur'ana Kerîm de dibêje Rebbil Alemîn e, nabêje Rebbil Mislimîn e. Nola em jî ji umeta Muhammed hemiyê re ez. Xwedê em çi bikî em te ji umeta Muhammed no derêxî. Tu her hebî dayika min, tu gelê sax bî em spasê te. Serê min ser çevê min hînatî. Xwedê silametê bide hewa înşela. Hewa çakê ve xwe biyo. Em ê aviya dayika xwe vexwîn. Rehmet dê bo ve şore avkî bîna. Ser çevê min Xwedê silamet û xêrê bide hewa înşela. Xwe tu her bawe çiçek her bawe çiçek her bawe. Tu çawa nî? Ez gûzene çi tu çawa nî? Wey lo tu xêr silamet hatî ev tu ji kî de derketî holî bê Tu bi xêr hatî ser çeve hatî. Spasiya te kî navê te bi xêr? Navê min Fatima. Wey tu her hebî Fatim. Beje roja te çawa dibore bê? Roja min wela xweş dibore. Wela. Tu neçî nêv dehlgê? Belê em dijî dehlka em molî em. Tu çûyî hatî? Em çûyî hatî. Na nizo lo kov ji me. Wela Xuda nizikekê. Fatimê ji te me re strana bêje û kerem ke. Kerem ke dayika min a hêja. Were, were rûnê. Hema tu çi bêjî? Na nizo tu wê tiştê Xwedê ji te razî be. Ber paleyir de mo dibêje, mo çi bê. Naçim pala jî. Wela çi hat bîra te? Xwe madem av celav ke delal me te divê Oxlê te we novê Ox Wela ko xeza min û bejna bin bi heşifî Wolê ketî ovê Da wela bije wê xwe panê gundo keskî tenebî ji derxe Ox bê miradê lo bide tovê Xwe ma nema bije çirovê lo xwe çi rovê Ox Wela bije pê de têne lo pêlê ovê Da wela min ê goto keyfû li da to wela mû keçê Ox rebenê yê yê lon molo bovê yê yê oy. Xwedê û pêxemberekî dengê te xweş e. Bêje ew bî mirad gel camêr û zelam qehr û kul êxistine ser dilên wa. Bêje ji bo wa bî mirada Belgî hevhijîkirên xwe bizivirin dinya mu nizane ev strana he belgî ser te bandor bike wa ne wele qey. Belê wela wa Xwedê Teala tu kesê bî evîn û evîndarê wa ji hevdu nekî ya Rabbî. Mirada miradxwaza hemiya jî bike Rabbî. Erê wela Xwedê mirada miradxwaza bike. Ka be cayek dijî hemû holî bîje welê sererî hemû te çi got meqebîle. Bawer bike ji Xwedê ev dengê te gelek xweş bî. Heqeten xwe hom. Xwedê te razî be. Xwe me nema bije va se pirê yê yê Oh lo tu se pirê yê yê oy Xwest ku Xwedê mirada min û bejna bikire û ava zemze yê yê Olê xanê kirê yê yê oy De Xwedê mala şeytan ewanê gundê me xwe bike çada sikê min û bejna ben giha mirad û mexsedê. Ho bê miradê yê yê lo şefqetan dî yê yê oy. Tu her hebî deng û dilê te sax be em spasê te Xêr û selamet ser çavon û tu Xwedê selameta hewa bide. Sax be spas. Xwişka Ferîde eveyê xwe got, Bije ez bîje Heco bila şerm neke bila bîje. Ne xwişka Ferîde. Ne keyfa xwe niko bîjî hîdê ew jî. Belkî ne. Bila tu sax bî. Xwedê selametiya hewa bide. Hûn ser serê min ser çavê min hatî. Mêvanên hêja. Ev dewê he gundê Reşîne pazê wo çi çirovê diçêrê, bêje ev dewê çirovê û şîrê çirovê, zozanên çirovê gelê xweş in, dezmûno kevin. Belê belê ey ey walla walla. Ez ê vî dewê he jî ji ber hewe hemî temaşevanên hêja re vexwe, dewê qemereciyê min jî heye, hecî hûn dibêjin tu vedixwî tu nadî qemerecî. Pişt qemerê qemereciyê me vedixwe hûn nabînî. Sihet û quwet û nûşican be. Hûn şwêdê hetwêdê ser serê min ser çevê min hotî. Xwedê silametê bide bedena hewa îşillah. Xwedê edaletî bêxe nêv umeta Muhammed hemîşkê de Rabbî. Tu sax bî û tu her hebî. Silameta xêrê bide hewa îşillah. Bro tu çawa nî tu baş î? Tu sax bî, tu ser çava hatî Miheme, xwe û ekîba xwe ve. Navê te bi xêr. Heta vê dê navê min Sadiq e, ser çava hatî, heta Reşîde ser serê min ser çavê min hatî. Te çi zanî em ji nehiyê hatine? Ne, bavê te hatibî vê dê. Me navê wî seh kiribî. Rast e. Vîdeoyên ser çava hatî. Tu sax bî, em spasiya hewe tî. Rojên hewe çawa dibore xweş, Rojên me şikir ji Xwedê re baş e, toza daboz dibe. Tu xwe çi kar barê dikî? Îşê rêjbegê tîne. Paza, Belê bira. Dirûne, cote, dehlikin, ev e îşê me gunda ev e. Koroborê malan e, ne xilas dibin ne mûze ne mû Xilas dibin ne ey wala eynî weye. Rast e wala. Day sal tu her dem gunda bî, tu tu dora naçî. Tu dora naçim, hey em biçî şehra Edenê, Wanê, wî milî ve çî têne, başka em tu dora naçî. Saet ya vêdej 100 salê Edene û Mêrsînê xweş. Ey wala eynî weye. Miletê Reşîne Mêrsînê zehf in. Miletê Reşîne Mêrsînê hene, Edenê hene, Ceyhanê hene, Wanê hene, Stenbol hene. Hemî der hemî der Reşîne gundê mezin e yanî. Gundê mezin e 100, 150 man Reşîne ye. Belê. Ê de bila tu sax bî, em spasiya te dikî, tu her hebî. Xwe wekî bo xwe ve tu ser çavê hatî, xêr û selamet. Bira tu çawa nî tu baş î? Ser çavê Muhammed rehma Xwedê li bo vê te be Xwedê ji te re tu ekîba xwe ser çavê hatî gundê me ve te Şeref huzûr da gundê me Xweda îşev rast bîne. Rehmet li. Hebî navê te bi xêr. Navê min Mihemed Ezbenî. Birayê Mihemed tu ji kî malbata Reşîneyê? Ez malbata mala Muxtêr ez û Muxtar pismamê hebî. Ser çi rehmet li bavê te xwe ji te razî be. Tu her hebî. Roja te çawa dibûre xweş? Maşallah di la çoşê de zaf taze mayîz dibûrin boş in xweş in. Bila tu sax bî, tu her hebî. Tu îro mayî mal betal an tu hel hulî betal î? Xweda em dewamî betal î lê em gundê xwe de têçe wê vî camî got em îşçilîk em ê paza heywana dehlikê zebze bin. Me îşî ji mamûra dît tu zanî îşî em bêxî çi? Em ê vî bêxî axoyê betalên reşîn e. Axoyê betalên reşîn e çê xweştir e. Heçî heyî tu mişorê eynê basixrê bîzikro ne bila wî wê de bi dirêjkê te zanî Ez ji te re bêji Gomêşo, Emtê, Kêşe, Baznê, Xalidiyê hemî naznamê xwe bînin û biroyê me Mekiye Axayê Betalên gundê Reşîne û Sedcase xêrê bi Xwedê Teala silametiyê bide. Xwedê bide te jî rehmet lê bavê te ser çava Xweda şeva rast bîne. Ez bijî te rê jî bêxî çi betalê hebe bilo ne te bi. Bilo bilo ser çava te kengê rêkî bilo bê ser çava. Em yê vî bisînê on. Li bê? Ev hiş betaliyê dike. Ew jî her betala bi. Ez o cûne. Wî bixe yardımciyê xwe. Bin emrê min de ew jî Mustafa. Ev yardımciyê te xwe betala. Ew bin emrê min de em cûne hevî le Tu zanî heta mu soxe mu nizane çi cê bipîşim. Ev te nezanî tê bin başxanê axoyê betala. Ev te çekir rehmal de bo te te çekir mola te ez o cu bo te sacı xweş te rotawî ser çavo ez jî bejna xweş te ser çavo. Bijo cereva te xweş e. Ser xêr û xweşê bi cere a mazdahî me dayê mala te sed cava rehmal de bo te. Tu veca yardımciyê wî. Xêr û selamet ser serê me. Çi betalên heremê de heyî tê bînê re. Em ê kû de peyda kîne. Pekî yên gunda yên gunda yên ji deva tê bînî. Em ê hemî reyê xwe bidîne wî Mihemed. Tamam de bila hûn her hevî û spasî heke. Bira tu çawa nî tu baş î? Tu sax bî xwedê Mihemed ser çava hatî xêr û selamet Navê te bi xêr? Navê me Elî ye. Birayê Elî gundî û cîrana got dengbêjê me birayê Elî ye. Xwedê em jî cana welî girgir dikîne. Hema te çi got û me qebîne. Ax bije kilo xemayê delala dilê min av ez pî kirê. Hey hey vay le dayê histinê çava vesko kirim lê ax heyrê. Dehbelê hey mala bavê tav xirabê Emrikê Misêmî Evdala Xwedê 25 sal bî heylê Debelê debelê vê zalimê zalim bavê vezê ji darê dinê xilas kirim lê Wey talana vezalê Hey hey Birê Mihema Xwedê kestina kula dil dayê De belê kulê xelkê dinya alemê zik derketine lê Dê min û bejn û bala bilind çavê reşan û belay dêmê songulê xwe berdane nava dil delayê ax heylê Ev saf xatirê xalê xwe Mihemed dijim zehf sîpasiya wî dikim. Ji wê dê heta vê dê hîn ser sera ser çava hatîn em zehf memnûn bîne şeva hîn hatîn berdena me Xwedê silametê bide hewa û havalê hewa û hogirê hewa. Hewa bibe ez ê şeva re îk dijî bijim. Dijî divê tu bijî. Divê îk dijî tu bijî. Zor ev zorûyê he werin. Werin hemî çi wen vêdê werin. Werin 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 werin. Werin. Çi deqe. Werin em ê rûnên. Werin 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 werin. Xwedê manzara sipehê tu jî were were. Temaşevanên hêja birayê me dema stran got zarokên gund hemî dengê wî seh kir û hatin. Me got piştî ev qas zarok hatin bila dibe tu yek dijî bijî û kerem ke. Sera ser çavan. Ax heyla dilal heyla dilal heyla dilal min seh kirî. Ax rabinê lê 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 Ax lê te ji nî xwestî lê Ox yemana Xwedê ez ê hatim xêrê te kevikî gulerî. Tew bira tew. Ax vejna bilê yê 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 Ax lê dilê şikestî Û devala wextê ji min pey tibin sed pîroz û bimbarek bî sewî bextî wextê ne ji min pey tibin Rebê alemê bike tê kûr bibî şehd bibî. Amîn ya Rabbî. Û ala ji bangayê valî pê de tibi kevî lê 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 ber vî destî loyê way ay lê lê ber vî destî loyê Hewala Xwedê guştikê laşê te bihelê. Tu her hebî bira. Wala bejna bile ye dayê lê ye la bimne ye min hestî layê. Ay qudikanê qudikandê. Ay xewze mewre halê. Berê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana Rengîn gundê Reşîne girêdayê navçadehê bajarê Sêrtê ne. Çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe yên gundê Reşîne em distînîn 104 mal vê de jiyan dikin, nêzîkî 750 insana vî gundê de jiyan dikin. Çend nêrînên we em hestandin û em ê ne dayika xwe hêja û delal gundê û cîrana ku deng bêje. Dayika min tu çawan î, tu baş î? Canê te sax be, yê hazir o, ser çavê min. Navê te bi xêr? Navê min Fatim Yilmaz. Dayika Fatim, tu ji kî malbatê yî tu xwe bidî naskirin? Malbata mala Elê Reş im, navê bavê min Abdullah ye, navê diya min Eyşê ye. Belê, Xwedê Teala cihê we bixe cinnet dayika hêja delal. Înşallah yê dê û bavê hazir o jî. Tu sax bî. Înşallah. Îja gundî û cîrana got, ji me re tê strana bêjî. Te berê bêriya da zûzana stran digotan. Te dema ço bî ko te digotan. Şewa re di çêrko bijim ko vêca min korî ez ê wê bijim. Belê kerem ke. Nebin. Belê. Sînem te keçiko meloyî. Serê sînem û min zêre zîv tandayî. Heçî sînem û melo nedît bi, lo biçe derê hicr û mizgefto birê ni rengê biroyî. Rob, sînem roba ev çi dem e? Singê te ji kelho kitrîşê, beşnikuş qumoşê ecem e. Comêr û misilman fitirê serê xwe mijûlin, ez fitara serê sînema xwe me. Tu her hebî. Ez çi dibijim? Hema tu çi bijî me qebîl ew kerem ke. Bije bije. Kerem. E? Geronîkê mol baba xwe bije ya Çi mol baba xwe bijim? Kuru molê bije. Hesom û dîn û tu dînî tu nedînî. Tu razikê bavê xwe dibirî êgir sêrêze berdî xênî. Qey nobeyna spêrtê erî û şama şerîfî tu bê dosta xwe Lalîxana axa bibînî. Ku xêlê Hesamê axa hatiye ji deştika boyê. Boyê li çêr û xêliyê Lalîxanê do avê ser aloyê. Hesamê axa ne dîn bî, dînîtiya wî ser bîrê hûpê gihayê. Û xêlê Hesamê axa hatiye ji xweşavê Mihendo siwarî siwar bîne peyade ke ne rêzi gundo. Xwezî ji xêra Xwedê re Lolîxana axa bibîyam melakê mitehî ev bibîyam feqekê nîvça min be desto bixwendo. Ne bes e. Her hebî. Mijo dayika min ev gotinên te gelek xweş bî. Tu çi oxirî li hev tînî, li yek dikî, boxiş dikî, bîjing dikî, serro dikî tu dibijî maşala. Mijo dayika min ev helbestê he kê welî gotiye te? Bavê min. Bavê te gotiye. Hela bavê min. Wê cihê wî cinet bi Rabbî. Cihê te û yê hoziro jî cinet bi. Birayê hêjo delal vêca navê te bi xêr? Navê min Îbrahîm. Birayê Îbrahîm ve çend sal e tu hedadî? Xwedê ve 60 sal e 70 sal e ez hedad. Tu bes hedadî? Erê wallah Allah me ev hedadî tê wê dibînî ocaxa me ya kevn e ez hedad dibî heta nêhka wir heta heta tu zanî nav Wirdila jî ez hedadî min kiriye. Heta mirê Cizîrê Kendoliyo evê çi dişan heta helol. Ez warî çûme gerama me dosti Dema Hîlal ava. Tu li çi wê dema Hîlal ava hê xiraw nebî? Hê xiraw nebî wê dê min jîn ez çûme. Gelek xweş bî ne wê dê. Xweş bî gelek xweş bî ava we jî zehf xweş bî. Erê walla. Eve 25 sal ez Kurdistanê diyare gundê we Hîlal xweş min nedîtiye. Wey zehf gundê we xweş bî. Zehf xweş bî walla me bopîrê te jî Emre Heso Me ew jî dîtibîn. Ebdullah Heso jî min dîtibîn. Me ew jî dîtibîn gelê comêr bîn. Wallah misafir wî zehf hebîn gelê Swêdê de. Erê wallah. Mala me li gelî de bî. Her dem mêvanê me hebî. Hem aşê me hebî hem mêvan zehf hebî. Hewa bî zeytûnê hewa jî hebî. A zanim e. Zaten em niho jî nanê bo pêr xwe Hacî Ehmedê Emerê Heso em dixwî. Ay sihet xweş te gelê taze got. Em nanê wî dixwîn. Belê belê îmkan tune. Îmkana wê tune welye. Ê bêjin. Bêje tu çi karê dikî niho tu çi karê? Ez hedadê te ev de dostxwe çêkim, ez bivira çêkim, ha ha ez tiştê ev de çêkim. Hemî tiştê we maşînê me hemî hazir in. Bêje tu bihar. Sanatê gundiyê xwe hemiya dikim. Tu ya gundiya çê min in. Tu çi em pê te çi razim dibe îsal? Ji we re tu çê dikî? Çawa? Dose dar bin, bîrigin. Dose jî hindik mane tu zanî ev tiştê nî derketin yê kevin rondan kirine. A. Evê nî derket. Evê nî derketin yê kevin rondan kirine. Heyne berê min gêsinê cotê jî çêdikirin. A aha. Wallah gêsin jî min çêdikirin. Erê wallah. Sermancê gêsin dor jî bî ne weye? Xoleta dor bî, gêsin bî, go bî, welî bî. Xwezga wa sal. Wallah heft car jî xwezga. Bereketa hinga fitir hebî. Rehma wê jî fitir hebî. Însanetî jî fitir hebî. A wallah. Xwedê ez jî zanim, hûn jî zanî, miletê min jî zanî. Heft xwezga salên borî ne xwezga vê teknîka nuh. E wela bi Xwedê pêxember em jî wê dixwazî weye. Ku aha Mêrsînê ye te toxî bi nuh li tu vê de rehet dibî ne telefon. Belê pê telefon. Zemancê qewîtî te biçe heft mehan got digihate ew qewî. Aynen welî bî aynen welî bî aynen welî bî Mihemed. Ayna welî bî a. Xwedê selametiyê bide te û xatirê te. Hezoja ser serê me. Şoyê de heta vê de Xweda me hemiya muwafiq bike. Sax be Xwedê ji te razî be duayê me tu her hebî. Ser çavê me. Bê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatên xwe em çûne gundê Reşîne Gêdoyê dihê bajarê Sêrtê nêzîngî Mişara Bota. Tu çawa nî xwişka min tu baş î? Wela tu sax bî ser çavotê bi Miheme Xwedê silametiyê bide hîn jî xêr hatî ser çavên hatî. Navê te bi xêr? Navê me Xecê ye. Xwişka Xecê tu çûyî dehlgê te yê maydanoz kî çeltê sor anî da te çi çi îsal îro ji dehlgê anî? Xwedê jî îşê me ev bê sifeya çi ve me anî hatiye me got dinya gel. Te çi çi çandiye nêv dehlga xwe de? Xwedê maydanoz e silk in patote in domatîz in hemîn hemîn ew dehlgê. Bacanê reş bacanê sor. Wela hemî jî hene me hemî jî çandine. Tu her hebî. Bêje tu xwe diçînî an tu Xweda tenê çînim. Tenê çînî. Ay walla. Baş e. Dinyayê de çandinê çêtir tu tişt nînî xweş. No xwedê tişt ne çandinê çêtir. Bereketa wê jî heye. Ha wextê be destê me qiyoma lê sêrtê nayne. Yê sûkê. Ay walla. Yên hûn xwe diçînî xwezayî ye, spehî ye, pî gibre ye, pî îlac e. Ne wele va. Ay walla. Daha xweştin, çêtin şoy di. Ca dema tu diçî nêv dehlga xwe tu siba saet çendê diçî, tu saet çendê tê? Xwedê şeşa em diçîne. Belê. Em di saeto dimîne em têne saet heşto de têne lê hema em zî çem zî têne. Dinya germ e mû nika bijî. Ey walla belê. Te tirî jî vê de tiriyê vê de gelê sipeh ye. Te çandî yan te neçandî? Walla me tê heye. Mê me hene zehf in jî. Hûn pahêza difsê çêtiyan hûn ne? Walla em difsê çêtiyê em ejo çêtiyîn em difoşîn. Belê. Ê de bila Xwedê quwetê bide te, Xwedê silametiyê bide xwişka hêja delal û xatirê te. Ser çavê min xêr silamet, ser çavîn hotî hemîne xweşiyê de ser çavo. Tu çawa nî? Xwedê ji te razî be, Xwedê Navê te bi xêr? Navê me Heyecan e. Heyecan. Bêje heyecan welê heyecan da me. Hevalê qemerecî. Were vê de xwişka heyecan were vê milê. Maj nanê te heye. Hî ev ve pênc nanê tî de hî neçêbîne. Tamam. Bêje xwişka heyecan. Tu ve çend sal e vê gundê de? Xwedê ez 20 sal mam vê gundî de ve 13 sal ji vê gundî de jî derketîm. Em misafiretiya me mal bava. Tu xêr û silamet hatî. Baş bî tu hatî û tu holî em jî bî mêvanê te û tu jî mêvan. Em her du jî mêvan. Ser sera ser çava hîn hatî xêr û silamet hîn hatî belê. Xwedê îmanê bidî înşallah. Bêje tu zanî? Tu ne dengbêj î ne hunermend î. Hema seb xwe tê min û Mehmîd û dengê bo te hema tu kurtayî te Çi ku xwişka min meqebîle. Erê ca ji te dike. Te inşallah. Kerem ke. Non neşawite xwedê hîç çênebiye jî. Dîsa fecê deqene dilê te rehet bi. Eh hîç çênebiye. Xwedê tu zanî ji xwe yanî sıkıntı nîne ez bêjim. Ez ê bidim hev li ji te re bigire. Bire qemere. Baş xwe min re bigire. Başımız sağ olsun. Ne ne xem ne. Xem ne. Telefona te biçi jemê kê ji te re bîne. Kerem ke. Evêje vî halî ve em ê çawa bêjî? Hemû te çi guma kir? Dilêm loy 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 Dilêm loy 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 Dilêm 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 loy loy Dilê min siwar e lox. Tu her hebî heyecan. De dilê min wezê hatim tu ne li malî Delalê wezê hatim tu ne li malî. Tu bûçikî hestî xarî wez xwazî me tu kur xalî dilêm loy loy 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 dilêm sware loy gelek spas. Em gelek xemgîn kirî. Min seba xatirê birayê xwe Mihemed rehma Xwedê lê bir. Te em xemgîn kirî. Got ke nexwe bi Xwedê. Qehirandî deng û dilê te sax be. Nanê te ev ê binî piçkê çêbiye. Mêvanên hêjo hema min nanê xwe derêxî. Bêje xwişka me hêjo delal xwe vî dengê zelal ez derdê te nebîne. Ez gelek keyfxweş bî dîtina te û hatina te û reşîne. Hîna şewitî yê dijî derêxe. Ne ji xwe stres û wî nonî ye Xwedê ji te re. Ne ev sit ev nanê Em hûn ne misafiretî Xwedê yê me ji mal de ye. Xwedê bijî nan ne çêkêne bî anî lez û bes biko malê dîsa bî tu. Erê Xwedê. Ne wele. Eşik em ne Nan xilas. Em ne bîke em Mevarin hêjo elhamdulillah nan xilas. Vêca xwişka min a hêjo delal em gelek şanslî ne. Xwedê îmanê bi te înşallah. Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana Rengîn gundê Reşîne girêdayê dihê bajarê Sêrtê em hatine dawiya bernama xwe pêşerojê de gundê diyê cida zozanê diyê cida bajarê diyê cida dîsa em mêvanê mala hewe ne silam û rê şer û xatirê hewe. Hey narê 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 lê lê narê û hey narê û hey hey narê gewrê û jarê bê ava kunê gemarê û lê lê narê û ava kunê gemarê gewrê û jarê xurta xwarî fitarê û lê lê narê û xurta xwarî fitarê û gewrê û jarê.